Belê temaşevanên hêja em dengê Botan li bakurê Botanê nêv eşîra Ertûşiya Babgên Qeşîra gundê Elemûnê ne. Gundê Elemûnê 203 malbat vê de jiyan dikin. Jiyana wan jî ser qaza û zûzana ne her dem. Milê wê çepê jî Şîvrezanê ye. Mûş Elemûnê jî bibûre Kîremûzê ye. Sê gundên eşîrê dewlemend û pîroz hene. Çend gotinên dayik û xwişk û birayê xwe min bisînî, bawer im dilê hemî temaşevanên hêja bû. Ey Botan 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 e Şerê me li ser te giran e Ey Botan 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 e. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe li bakurê Botanê gundê Elemonê girêdayê Quleban em dikin. Çend nêrînên gotin û dayik û xwişk û birayê xwe em bisînîn. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Feteh e. Birayê Feteh. Belê. Hûn çi milet in? Em zanîn hûn qeşîrî ne. Yanî qeşîrî eşîretî ji çi tê? Em eşîra Qeşûra ne. Eşîra Qeşûra. Ew jî dibe Ertûşî ne weye? 12 babgên Ertûşî, hûn babgê Qeşîra ne. Belê, 12 babgên babgê jî em in, eşîr em in. Yanî 12 babê eşîra wê de ê jî em in. Ê jî Qeşîra ne. Belê. Wey dî hûn vê gundê Elemûnê de, jiyana vî gundê ser çi ye? Ev gund ve çend sal e ava bî? Mam ev gund eve sed sal e ava ye. Eve sed sal tê heye. Bîra heyên me. Em ê çûna zozana û me malê xwe dibirin em çûna meydan belekî lê gene neyne divêm de wî bi tirî lîv de. Em ê çûna meydan belekî du heyva em dimane li wêrê piştî hingî em da geriyan terş û tûş û pez û erz û eyal hemî li gel me bû. Em ê dihane cadî ser gundî ve. Gundê me serî û heta binî me dikire birinc wî zemanî hemî birinc bû. Belê. Xwedê em gele ewa me ya xweş bû, tifaqa me hebû, însanetiya me hebû, miletê me gelek baş bû. Ema vê gavê hingî bêjin ti amêd xweşê teyîn belê wela dilê me neyxweş e vê gavê. Dilê me gele neyxweş e. Xwedê ma ez bo te ku bêjim ma. Tu her hebî em spasiya te dikî birayê Feteh tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Xweda alîkar bî gelek memnûn hûn ser serê min hatin ji wêrê hata vêrê hûn gelek xêr hatin. Dayika min navê te bi xêr. Navê min Gulîzar. Dayika Gulîzar wey gulê ya zer gundê Elemûnê vî çiyayê boz û zanên xweş de ka tu çawa yî tu baş î? Bîşta razî bî Xuda emrê te dirêj ke ed em jî gelek baş in. Vê gavê dilê me hîna xweş e belê dilê me gelek xweş bû. Em çûne zozana, me vêriyetî dikir, me şohlê dikir, me tebit dît. Vê gavê no vê gavê rûniştîne bes dilê me hîna xweş e. Ba yanî tu karê tu bikî nîne her her dem rûniştine ne. Erê wela me her dem rûniştine. Erê wexta kêfa me ne xweş e. Dayika me meha gulan û nîsanê zûzanên heve gelek xweş in. Sora xelê ye, kûr kemal e, sertang ye, gêra reş e. Wada gelî gelî xweş e. Bawer bike tu Birayê min Feteh hûn biçî wada du meha gelê wada xweş e dilê hewayê wada gelê xweştir bi. Xwedê dilê me gelê xweş e bes eyalê min me nabin kam xweş. Ev bihara bê em ê hev re biçîn dayika min bila. Bila ser çava bila. Ê de bila tu her hebî dayika min. Vêca berê hewe wa zûzana çi kar dikir hewe îşê îşê tu hingê behsê bikî ji me re. Karê me dikir me şohlê dikir me bêriyetî dikir me meşkî dikiya me şohlê xwe me kî barê dikir me pancarê dikir me hema şohlê me bibû me çi dîn. Çi pancarê xwarine wa de hene de? Hemî tiştê heye. Navên wa yên bê bîra te tu ji me re. Gêza hebû, bîk hebû, işte ment hebû, so hebû ev tiştê tu hebû. Ez dibîjim te birayê Feteh cewabê dide, qopyayê dide te. Heçku ku te ji bîkî rine rine bes e bes e bes e rine. Bije hemî dema rev dest bû nakeve. Ne Erê vallahi hemî qal. Êde bila tu her hebî dayika min. Razî bî Xuda emrê te dirêj ke. Bije ve çend sal e tu mamê Feteh hûn zewicî û ve çend sal e heve çêbî? Eve 70 sal tê heye. 70 sal. Heve hevdu kî de dîtibî? Me ma hemî zozana dîte, me Iraq'a dîtî, me hemî dîtî. Hewa hev hinge dîtibî hûn nezewicî. Hêj em nezewicî me dîtibû. Me dîtibû. Te got min divê an wê got min. Ne ne min gotiye me ew divê ne wî gotiye. Bes e bela. Şevanên hêjo dayika min revî hene pirsên girîng me jî kirin. Birayê Feteh dayika min ve revî. Ew çû. Tu her hebî, tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te mamê Feteh. Ser serê min ser çavê min gelek xêr hatin ser çavên me. Gelek sax bî. Ser serê min hatin. Hay belim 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 lo Hay belim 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 zalim lo Hay belim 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 lo Hay belim belim Belê temaşevanên hêja em her dem ser taniya, cûniya, kulana digerên. Vê carê jî em ê biçin vê malê gelo ji xew rabîne, ji xew ranebîne, çi dikin, çi dixwin em hev re temaşe bikîn. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Holî wayî basqin gem hatî mal de. Halê hewe çi ye? Baş î şile? Gelek xêr hatin ser çavên min. Tu holî çi karê dikî? Tu baş î şile? Ji te razî bî mamê ku. Navê te bi xêr? Navê min Fahîda. Fahîda. Belê. Min qey feyde ye. Na ji xwe feyde kîmlikî de bes benim Fahîda. Walla navê te her dem dinyayê be, tu çawa nî, tu baş î. Jiyana hewe çawa dimeşê? Xwedê jiyana me xweş e, baş e. Holî em dîrek hatî me got qe mal he ka xew dane, ka ne xew dane, hem holî dîrek em hatî mal, me tu mitfaqê de girtî. Eve gund in bira mama, tevî saetê xew. Erê walla. Serketin şa. Vêca ka em ê çi çêkî mitfaqê de hevalê hêja, ji xwe hevalê qemerecî ji deva sir û seqem e. Em jî hatî mitfaqê de, em ê çagê çêkîn, çagê germ vexwin û nêva gund bigerîn. Ma ne wele Belê wala vê sihalê manê ma ça tê te vexwandin. Yanî tu Ez xwariye ez wayê têştê bûm. Me taştê xwariye tu her hebî destê te sax be. Di ser çavên me hatin gelek xêr hatin. Vêca tu xwe ji vî gundê yî an tu ji gundê dî hatî? Ez li gundê Aroşê hatîm. Aroşê. Belê. Hema eynî dîsa qeşûrê. Belê qeşûran e. Hema li benka te û Aroşê de çiya ye. Belê ma çiyayek e. Deh deqe rê ye. Ev Xwedê. Tu her hebî temaşevanên hêja xwişka xwe me Çend gotinê ji sa em ên ho çayê çekê vexwê û nêva gund em jî bigerin temaşevanên hêja û delal. Şevanê hêja her dem xwişka me vêce dadgere. Holî hat girtine we ye. Vêca tûp neteqê rebenê ez ê. Ez holê Temaşevanê hêja me ça xwişka xwe jî dagirî. Ne ne bila demlî be. Ça demlî xweş e ma ew ça welê zelalî wayê Elî Yasîno. Welleh em nikarî vexwî. Xwelê Elî Yasîno jî ela ça welê açix vedixwe. Lê ya min demlî ye. Aha. Vêca hevalê qemercî ev ço te ye. Vêca vê di temaşevanên hêjo ev şekirê he dihelînin. Kokilên guza jî dixin nêv do. Em şekirê xwe yê hûrê hemo diyek berdîgê vêca ew kitirê me vedixwin. Qemê vê way qeşiyo kitirê me vedixwî. Cayê hevalê yê min qemercî rex min bî em çûyîn malgê Em bî mêvanê qeşî ro. Ew jî hulî şekirê xwe helan dibî, kokîlê gûzo, fistiq kiribî nêvdo. Hevalê min jî feqî nizaniya kê tirmeyê vexwe. Ew jî hema do ber kelbê xwe li kasko şekir xilas kî hîça danegirtî. Feqî nezaniya kê tirme mû vedixwe. Em ê vê kê tirme vexwe ka tomayê çawa ne. Ma ewilê şekirê dixwarin û çoyê vedixwe. Xulî xweştir e. Ne waya? Gelek xweş e. Hûn îşê xwe zanî hûn nabîjin me. Heqeten jî xulî xweştir e. Eve pê yek ketimê mûtko çend ca çay vexwe? Xwedê nizam yên me tirakekî xalî dikem vê ca nizam. Erê Xwedê. Wey dî edetên qeşîra jî temaşevanên hêja her demê lazim e çiqolata, luqim her dem ber çawa hebe. Ne wele? Belê eynû ye. Lê yên me bareke tu bî mêvanê me em ê çayê tune demkî danî ber te ev çiqolat û luqim em dananî ber te. Gava sal me nite ez ê kelî. Yanî edetên me welî ne yanî ne welî yanî yên bajara. Çerez, gûz, kokilê gûza, fistiq çêdibe lê çakolat û liqûmê dananin ber wan. Xwedê em hindî heş şirînahiyê dikin vê cama me hemî kom dike. Başûr jî welê heş şirînahiyê dike. Belê. Dewlet tu her hebî xwişka me, tu bimînî xêr û xweşî de, seyran û govend û dîlana de Kûr Kemalê, Meydan Zengilê, Meydana Kulya. Gelek saxbî, gelek memnûn. Tu ser çavê min. Eşte razı bim. Tu ji kî va tê hûrî dayika me? Geliştim daş mal tê. Ev çi çi de? Geliştim nete. Çima mala Ebabekir. Tu holê wastayê jî ne waya? Erê Allah ka kub ke. Tu çima li Ebûbekir tê çi bikî, tê çi bîjî Ebûbekir, çi pirsê tê jî bikî? Emrê Xwedê kiriye te çima ve heyam geliştim nete. Xwedê efû bike, Xwedê cihê vêxe cinet. Bes me. Xwedê riya me hemî çike dayika. Ya Allah Xwedê şeve razî bît. Tu sax bî. Vêca tu her dem vê gundê de jiyan dikî dayika. Belê. Tu ji kî miletê yî? Ji Erto ez qeşûra me, binê me Ertoşî ye. Ez Aşûtî me, eslê min ez mala Mesîhayî me. Belê dayika min. Min ev ji mala Sadiq kirî. De bila Xwedê silametiyê bide dayika min. Tu bibînî xêr û xweşî de dayika min. Min tengele bi xêr biçin ser serê min ser çava. Ser çava xêr. Şukra heye. Hay belem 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 lo Hay belem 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 zalim lo Hay belem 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 lo Hay belem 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 zalim Mamo navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Hecî Hemdî ye, ji gundê Elemûnê, eşîra Qeşûra me. Birayê Hecî Hemdîn, ev çend sal e tu li gundê Elemûnê de jiyan dikî û tu ji me re behsa jiyana berê bikî em gelek keyfxweşî û Mama emrê min vê gavê vê çoya heştiyê borî. Em ê ser bi gundê me jiyara xwe kirî ser bi gundî em ê çoyna zozana. Her sal em min mane li gundî heta wextê biharê me pej tej bi xwe xwe danî pez û bizin û Em çûne zozana, zozanên me jî sêçar erd bûn. Kanîspî bû, Serê Gelî bû, Meydan Belekê bû. Heta payîza em cayî dihane ser gunda. Piçe malên me ne li Elemûnê li mehela me ya Bêtkarê dibênê. Malên me em çûne wêrê me pezê xwe li wêrê xwe dane tir. Jiyara me jî ser hidûdê Êraqê bû. Pezê xwe û gwîzê xwe û mazî û tiştê xwe me di berê Êraqê difirot. Me tiştê xwe hemî bo xwe ji Iraqê tîna. Ez bira Zaxo Dihokê. Belê belê bi xwe em ê çûne Feraşînê, me rêça di birê Dihokê difirot, me dab xwir, me cayê dî me diyan di birine ve dane bi rêça. Xwezga hingê. E xwezê saz xwe xwe zî nexweze ceyran û vê gavê. Erê wallah. Jara hingê serbestî bû, tirs nebû, kuştin nebû, xem û xiyal nebûn. Vê gavê hema tirûnya mal jî ji hizira tu neşê ka tu dê ku bêjî dinya wan nexweş bûyî. Qehr û kovan û kuştin û nexweşî û. Tu her hebî, te hemî çi ji me re got. Em spasiya te dikî, tu gelê sax bî, tu bimînî xêr û xweşî de mama. Min ser çavên min hatin, ser serê min hatin. Sax bî spas. Ser çavê min, ser serê min. Celal be celal linne heylala wê mela celal. Dayika min Xwedê quwetê bide te. Rehmet li te dey bavê te. Tu çi dikî vê dê holî? Were xwelî serê ez ê. Rebenê ez ê, Evdalê ez ê, ev çi qibehet bibîje? Eve ne tirkin dawa me hûr dikin bo vederê sobê zivistanê. Tu çêke, dargê xwe çêke. Ez ê bide te û tu çêke. Bêje tu daskal destê me nede dayika min. Xweşê kedê. Wî xwedê bo xata xwedê çiyay te bo çî navêrî. Ne waya de çêke. Dikare min te xelet deyne ano ano. Bede bede te nizan. Ne waya nas nizane. Em sadece zanî biştexilî. Ştexolê bûbû em tu tiştî nizanî. Erê na erê erê. Hey dayê dayê vê şermezarî. Daska te ku hesan kê ane? Xwedê daska min nexweş e ma ya pîratî ye baş. Tu tu ji sûpê re holê çêkî dayê? Belê em bo xwe zivistanê bifê dêt em ê dene ber derê sobê. Xwezî berf bihata lê hîn nehatiye. Xwezî berf bihata lê hîn nehatiye. Roja wê nehatiye dê. Hê zû e dê. Ê wedî tu çawan î, tu baş î? Baş e dawa Xwedê alîkar bît. Baş e elhemdulîlah. Wat qetît. Xemê di vê dinyayê gelek in dawo. Walla xemên me hemîçka hene yanî. Erê walla, erê walla dawo. De bela Xwedê silametiyê bide te. Tu behsa berê bikî jiyana berê xweştir bî aniya niho? Ya berê, berê xem nebû. Ev dinyaya xweş bû ne ya wekî vê gavê bû girtin û kuştin û eve nebû. Heçku em çona zozana me pas xwe dan kir me bêr û ber bêrê dikirin û û ya xweş bû keyfa me xweş bû me davetê dikir hema bê davet heta êvarê me davet dî keyfa me vê gavê xem û xiyal gelek in dinya ne xweş e wa bûye giranî wa bûye hema hemî da û erê wa berê berê ya xweştir bû keyfa me em çona zozana me kîn vedan me poz dihol me meşkit kiyan Te dît vaye kûnên me ev ê kûnê berê bûn ev ê ev ê koçer a. Yê çarstûn. Ev ê mû e. Me dikirin me takîn dikirin û birine êk û me birine êk û me nîveka wî me bê zerekê têxisê rexek ya jina bû yek ya mêra bû. Vê gavê da û ço hemî ço. Erê wala. Ew xweşî û huzîra berê nema. Nexê nemaye dawo nemaye nemaye. Bêjin pezê xwe dan neken evê çine şolî bajêr e. Rotka dikene pê xwe dibên pezê xwe dan neke hal bike pazêr e. Xem û xiyal vê gavê gelek in dawo dinya nexweş e. Paz xêr û bereket e ne dayika min? Paz kehnîka derê malê ye, kehnîk e. Kullî tiştê dinyayê yê xweş ji pazî tê. Erê walla. Erê walla, erê walla jiyan paz bû. Nahêle em hêdî xwe dan ke. Em xwe çûn, evê dî rotka dikene pê xwe û pantora. E bên pazî xwe dan neken. E kiç pantora dikene pê xwe. Wallahî rast e dayê. Ne çanda berê me, ne edetê berê me, ne axaftinê berê me, ne sohbetên berê me ne. Me ev zeviyê bi xwe dikire birinc, a birincî ta te hevkê me dirû me payizê ra dikir me dikire têra me bi xwe me girkê dikir û me bereket hebû da û vê gavê bereketa ji dinyayê rabûyî. Yani ev piçka hevdê xisa birinc besê heve û hevdê do xelkê. Xwedê salekê min û zalamê xwe kire birinc birincê hate hevkê. Da û ev sale Girşkên me pê ve hatin girşkê di hilû, di zer û di la me gola ev girşke ya sax e. Ema kêrê denê nîveka tecî kirim. Ew kirim jî yê di kafiriya vî zamanî ne. Dinya wa bêbext bû. Bira biray dikujîn, xwînî dirêjît. Ema vê ca ev kirimê di nîveka girşkê da jî xeza xezebe kevtê dinyayê. Bereketa ji dinyayê rabûy daw. Berê Berê da û berê ew dihat. Kezan hebûn, mazî hebûn, em bi çone çiyayê hem jinîkî çon, me bi xwe mazî dikin, firotin me kezan dikin, fêga vê mazî nînin, kezanî bereketa ji dinyayê rabûn. Erê wala. De bila tu sax bî, tu her hebî, tu bibînî xêr û xweşî de. Xwedê ji te razî bî, Xwedê emrê te jî dirêj ket, ser serê min hatî, ser çava. Wile mesela te jî dibêje ku çi hovînê bo vî kodînê yê lazim bibe çile û konîne, çile û konînî 20 roj diye ji xwe, ne waya? Erê wala xalet erê. Gava tu sax bî bibînî xêr û xweşî. Ser serê min hatî dayê, ser çavên min, xêr û silamet. Navê te bi xêr? Navê min Bazî ye. Birayê Bazî Hûlî tu dibezî û tu diçî te kî va biçî Hûlî? Xwedê ez ê çime mizgeftê û ez ê ji mizgeftê ez rêbingê Cizîra Bixota me dihate karê ez ê çime dihatê. Ser xêr bawer bike birayê Bazî me dît tu dibezî vêca em ê axaftinê te bistînî nî got niho ferz heye sinet heye axaftina me ferz e bila mizgeft sinet be. Lê bila me hevalê Mehmet wellahî ji xwe axaftina te jî yanî yekper e û mizgeft jî fer e suneta pêxemberî ye em ê nivêjê jî kin. Jiyana te ser çi ye? Gunda. Jiyana me ser gunda. Jiyana me em çûne hidûdê min çûne Iraqê. Piştî Iraqê ji xwe ev hidûdê qepat bû hêdî em ê jî nakin. Xwedê me heywan xwe da nediyar heywan jî li lobê me de nemaye. Wele heywana xilas nekin zomên hewe zozanên hewe gelek xweş in. Xwedê zodanên me xweş in hevalê me me zodanên me. Hêdî ne pîrek bêriyetê dikin û hêdî kes zarok jî harî me nakin em hêdî nikarin heywanên xwe yî bikin erê wela. Bo heke em ev nişên kevin biçî hêdî pes xweyî nobin. Xwedê çi bikin ê Xwedê hema em jî biçin hêdî kes xweyî nakin. İşte ez jî wê dibijî Erê wela. Ê de bila em wextê te zîde negî tê bigihî mizgeftê cimaet hemî hêviya te û xatirê te. Ser çavê min hûn bi xêr hatin ser serê min ser çavê hûn gelek bi xêr hatin ser çavê min hatin bi xêr û selamet. Oğlu bir şey var. Hay belim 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 lo Hay belim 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 zalim lo Hay belim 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 lo Hay belim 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 Belê temaşevanên hêja, hêja em gundê Elemonê digerê, gotinên dayik û birayên xwe em distînî. Birayê me jî me rênî holî jûr de hat, xwe dihêjan da, tizbêyî desta da. Me got eceb ev birayê me yê kî va biçe? Navê te bi xêr bira? Wahed Xurşîd. Wahed Xurşîd. Belê. Çawa yî tu baş îşallah? Walla sax bî, şekur et kem gelî memnûn. Ka hûn çawa in baş îşallah? Tu sax bî spasiya te dikim. Me jî îro qesta eşîr û qeşîr kiriye. Me ku halê hewe, jiyana hewe, aboriya hewe, havîn, zivistan, pahîz her demsal yê xwe xweşî ye, xweştir li Botanê de heye. Jiyan çawa dimeşî? Xwedê û pêxember ji hewe razî bin, hûn jî gelek bi xêr hatin. Xwedê çi jiyana dor û durist nîne, heywan çetê ye. Em heywancîtî xweş e. Em yê xweş dikî, tu yê nexweş dibîjî. Heywancilik xweş e, heqeten xweş e. Qey wî nemaye. Heywancihekî deh li vê bizinayê tengê çima pê nayê te kirinê. Erê wala. Baz wey berê zaten tu nîne ne weye? Nîne şiva berê nîne. Rast e. Tu kî va biçe holî me tu pîşiyo te girtî? Xwedê em biçime nivêjê mizgeftê. Erê wala. Maşallah eşiyo qeşiyo hemî çin mizgeftê nîrbo. Me kî dît ku em ê biçin mizgeftê û lez in. Gena lawa çine nivêjê û eşkeyeke feqîr e nivêjê. Rast e. Tu çi îşê dikî tu xwe? Xwedê em çi îşî nakin. Boş. Tu betalê malê yî. Vêca diqedê holî betalî ne nexweş e ji mol kar ye îşkê ne mijilê nexweş e. Naqetî bez vê gavê betal ye. Rast e. Heta carekê şolek çêdibîtin. Ê de bila em wextê te zêde negî tu çim û bimînî xêr û xweşî de û xatirê te birayê min. Ser çava hatim gelek memnûn şekura hewe dikim. Gelek sax înşallah. Ser çava hatim birayê ezîz. Mir temo şevarên hêja hêj em gundê Elemûnê digerê. Dema mo li Mezopotamya Rojhilata Navîn de mo digerê tema şevarên hêja û delal elbette her der kilîsegê ya birayên me yên mesîhî, birayên me yên hrîstiyan em hîjê dibînî. Sala 1915 ê birayên me yên hrîstiyan ji gundê Elemûnê koçber bî çûn xerîbî û metropola hîjê ev kilîsegê ya wa hî dibîni bes hema bije nîvî xirab bûye û nîvî maye ser xwe û çend gotinên Dîroka vê kilîseyê em ê ji birayê xwe pirs bikî. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Îslam e, Îslam Ezedîn, gundê Elemûnê. Birayê Îslam ev kilîsa vê dê nîvî xirab bûye, nîvî maye ser linga. Dîroka wê tê biko ji me re bijî. Çend sala kevnarî ye ev? Xwedê dîroka vê çend ez pê dizanim. Bölümeke vê ser zemanê Îsa Pêxember hatiye avakirinê, bölüma dî ser zemanê Falêt meyê vî cihî hatiye avakirinê. Bölüm me yên Hristiyan yan yên Mesîhî? Yên Mesîhî. Ama her du bölümê dî çar bölüm e çunkî her du bölümê dî ez nizanim. Ez vê çendê zanim ku vî çendî hatiye avakirinê. Piştî hîn Falêt me çûn jî dêra me piçikê bê serûber. Bölüm me yên Hristiyan çi ye? Belê belê. Piçikê bê serûber bûye me jî neşiyaye serûber bikin. Holê dewam kiriye. Yanî gelê gelê kevnor ye. Belê kevn e kevn e tarîxa wê kes nizanî ka cê ya ewil kîj tarîx hatiye ava kirin kes nizanî. Em em bêjin gundiyekî me yekî aştiyekî me jî zanîtin tarîxa binekariya dêrê kes nizanî ava ka kîj tarîx hatiye ava kirinê. Bes holê nîvî xirab ye nîvî herabe ye yanî tûba xima wê hemî şikestiye xirab ye Yanî kes nizane kê holê xira jî kirine yanî. Nexêr hema sera bê xwedahniya wê, bê baximiya wê hol hatiye. Kesekê jî baxima wê nekiriye. Ser wê çendê hol hatiye dewamê kiriye. Înşallah ev bibe wesîle birayên me yên Hristiyan bê onarima wê bike, çêkin. Înşallah. Yanî wey navnîşaniya xwe dîroka Rojhilata Navîn de her dem kilîseyên Mezopotamya de heye ev ji welê xweyê bibe û bê naskirin înşallah bê çêkirin temaşevanên hêja. Bangawaziya me ji birayên me yên Hristiyan re hene gundê Elemûnê, Eşîra, Qeşîra ev kilîseyên holê dewlemend û pîroz bên onarimkirin, bên çêkirin pêşerojê de dem ew jî bibe mêvanên Mezopotamya û xweyên Mezopotamya ne zaten û ji xwe re bibînin nimîjê xwe da dawê xwe tê de bike tu gelê sax bî em spasiya te dikî tu herdem xêr û xweşiyê de bî. Memnûn spasiya te dikim bo hana hewe jî hûn gelek bi xêr hatin û hûn ser çav hatin. Gelê sax bî spas. Memnûn. Hevalê Mihemed navê min Elatîn navê min Elatîn e belê. Tu ji miletê Qeşîro yî, tu li me xerîb hatî, holî me fekir me got ev birayê he ne Qeşîro ye, sankî tu mêvan î. Heval Mihemed ez di destpêka gotinên xwe yên ewil de silav û rêzên xwe ji bo hemû temaşevanên ku aniha ser va dîmenan li me temaşe dikin ez silav û hurmetê xwe ji wan re rê dikim. Ez gelek gelek bi xêrhatina hewe jî ji welatê min ê yê taybet ji Cizîra Botan heta vê derê hûn gelek bi xêr û silamet ser çava hûn hatin ser serê min ser çava. Li vê derê rast e ez ji vî gundî me navê min miştera wê gotî dubare dikim navê min Elatîn ez li Cizîra Bota me jiyan dikir sih salî heta bi destpêka 2015 em li Çi kar dikir a Cizîra Bota? Li Cizîra Bota karê min Li wê derê ez ajokar bûm. Yanî çawa ji birayê xwe re bêjim ji Colemêrgê, ji Geverê, Şemizîn ez dihatim diçûm. A niha li vê derê jî ez ajokariyê dikim. Li vê derê hinek telebeyên medresê hene ez tînim dibim. Beriya ku ez werim vê derê weyî min ji birayê xwe re gotiye ez dubare dikim dîsanê li wê derê çawa min ajokarî dikir li vê derê jî ez eynî ajokariya xwe pêk tînim. Cizîrê di destpêka 2015 de li wê derê Ew nexweşiya ku ketî nav Cizîrê nav welatê me hemûşkê de em koçber bûn hinekî em hatin li vê derê zaten li vê derê gundê me ye. A niha li vê derê jiyan dikim ev e dorên şeş salan em li vê derê ne. Ê tabî kî her gotî dîsa welat her şirîn e hanî ha vê derê bê ha Cizîrê bê ji me re hîç ferq nakitin. Vê ji birayê xwe re bêjim zaten hatinîna hewa vê derê ku min zanî hûn hatine ez li Colemêrgê ji ber hewa hatim Bawer bike min deşt û zozan, çiya û newal û kort û nihal min li pay xwe hiştin ez ji bo dîtina hewa hatim vê derê hinekî Navê vî çi ye holê dikene? Ew jî li me dikene. Ev Metîn e bi hinekî piçekî belê. Metîn jî dikene zanin. Metîn ne zîde diştexile. Hinekî piçekî erza wî heye ew. Xêr hatî Ser çava hatî. Birayê min ez ê pirs kê ji te bike. Ev het wê çawa bikare vê bisekînin holê zîde diştexile. Gelê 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 toxî bû. Ew kur xalê min e. Ne weye. Axiftin jê tê tu nû boy pîroz bî tu nû bila dewam baxivî tu wala. Ha birayê me çi xweş e tu pisê xwe ke hevalê hevalê hêjo. Hevalê Metîn. Hevalê Metîn tu bilêdî ka Metîn bikene dîsa. Em ê çawa vê bisekînînê bikene. Xwe tu bi qemerê tu kurê tê qemerê vêxî. Metîn bela Metîn ji qemerê cî vekin. Wê tu her sax bî. Sef xotê te hulê heval jî kenin û yê me temaşe jî bikî kenin. Em yariya dikî em heneko dikî deqene her dem yên me temaşe dikî hingî siqintî dibînin, sorun dibînin, aborî, sorun me got hin car jî bikenin. Hema le ne qehr û kul. Bawer bike em gelek keyfxweş bî me birayê we te Ezîz hulê dît tu her hebî. Yanî dostekê me hebû li wî gundehê Kereşa dema em diçûn ba wî hecar mesele me didît em pê keyfxweş dibûn ew jî hema her tim daîm dikeniya. Min rojekê gotê min gotê baş e çima tu hevqas dikenî vca got em got ez binê got hingî însanê ku nekenê Xwedê wî nehêle. Min ca ez bi xwe jî ser fikira wî me yanî însanê welê me'dê wan nexweş welê nekenin yanî ji bo wê qasê ez bi xwe jî gelek hejê nakim. Hema hingî min xwe dîtî ez bi xwe holê me. Rast e tu her hebî, tu her dem rûtken bî holî, tu bibînî xêr û xweşî da xatirê te. Gelek spasiya hewe dikim, hûn bi cemaeta xwe ve hûn hemû bi xêr û selamet hatin ser çavê min hatin. Mamo tu gelek sax bî, tu çawa yî tu baş î şala? Wellahî sax bî te serê min teşekkura te dikim. Gelek bi xêr hatin ser çava. Jiyana te her çawa dimeşe? Me bêriya te kî ew havînê were wallah. Em ê rastî pîşen û heşt sal e ez hatibî Elemûnê. Bî qismet îsal jî em hatî, par vê havînê jî em hatîn zomanê kewe. Bawer bike hema kû dê bi eşîya qeşîya kû dê bi em qesê dikî. Ser çava bên, hûn gelek bi xêr hatin û em gelek pê kêfxweş in. Erê wela. Em dewam jî qenalê xwe seyrî dikin û em dewam jî bere xwe dinê. Tu sax bî, hûn bimînî xêr û xweşî de û xatirê hewe. Teşekkür ederim ser serê min. Înşallah vê havînê jî em zûzana em hevdu bibînin înşallah. Em çina mal firavînê wextê nî malê jî tamam. Tu sax bî. Çê nabî, qet çê nabî. Tu havînê jî çi tiştê me nexwar. Havîn min got demê bo te be kavrek te jî kiriye firavînê xwe te gel me nexwar. Ema tu evro tu ji lopê min qurtal nabî. Bawer bike tu qurtal nabî. Bawer bike ferq nake. Bawer bike qurtuluş nîne. Em deriyê kê vedike heçku mala me. Qurtuluş nîne vê neaqilê. Ebet. Bi dema kerem ke dab çina mal. Hevalê qemerecî birayê me Çê nabî. Eşîra qeşîra ne. Dema dibijî wekîl e xilas. Bica birayê me wekîl e. Hema ew bijî çi îş. Em mêvanê birayê xwe ne. Em havînê jî çûbîn zoma. Me dîsa. Walayi karê min te eşkî min gotê bo şîvê li deme bi nemane li deme. Tu sax bî tu her. Vê cezê tola xwe veke me hingê kesin vê neqlê qurtuluş nîne. Bawer ke ev qedr û qîmetê hûn didî me em minetarê hewe hemiyane hûn her hebî hûn gelê sax bî. Gelê memnûn. Sesterîm kerem ki ev çi. Sax bî spas. Kerem ki. Hay belem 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 lo Hay belem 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 zalim lo Hay belem belem belem. Temaşevanên hêja we hûn dibînin em kolanên Elemûnê digerê nêv eşîra qeşîra. Birayê me jî çend îş dikî bêdê. Em ê pirsa jî bikî. Bira Xwedê quwetê bide te, tu çi karê dikî bêdê hûrî? Ser çavên min gelek xêr hatin, ser serê min hatin. Tu çi dikî hûrî, tu çi karê dikî? Xwedê eve bacankên me ne me got zivistan em ê lêk den bexçê xwe temîz ken, paqij ken, bijûn ken. Ema hê pîve hene maşila pê canên sor hê pîve hene. Îsal baş bûn, îsal law bûn. Yanî bawer bike ji çandinê berekettir, baştir tu tişt tunî. Nexê nîne. Çandin gele baş e. Mirov mezin dibîtin, pê ve law dibin, mirov pê keyfxweş dibîtin. Mor di mêvana, mor di hemî der. Mêvana de te cîrana de te însan eybê mirov de tê. Gele baş e. Gele baş e. Te çi û çi çandibî îsal? Min bacan çandin, min min bîber çandibûn, min xiyar çandibûn, gele law bûn hemî tiştê min. Wellahî baxçê te jî xweş e û maşallah ev gulên pîşber jî ew jî gele spehî ne. Ne Temaşevanê hêja min li vir bacana sor dît. Bêje ev bacana sor temaşevanên hêja elîf, b, t, s, cîm, h, x vîtamîn tîde heye. Ne a B, C, D. Hûn dibînî kergên bacanên pahîza yên birayê me ne weye. Ev jî bêhna rihanê ye. Bêhna cinetê ji vada tê bawer kirin. Nava gulên hedo. Wey tu her hebî, keda te her dem bereket be, tu gelê sax bî. Hûn ser çavên min hatin, hûn gelek xêr hatin ser serê min. Bibînî xêr xweşî de xwe. Xêr biçin ser serê min biçin. Ser çavên min gelek xêr biçin. Xwişka me em vî gundê Elemûnê gerî. Dera en gul çandî. Me baxçê te dît. Ji te razî û ser çavan hat. Tu ji hiç gula dikî holê. Ez gelek hejê dikim ji ber hindê muhimiyet çandîne Bawer bike ji derva te çandine, te mal da çandine. Destê te sax be tu her hebî. Gulên te jî gelê gelê spehî ne. Ser çavan hat te. Ji te razî. Xuda ez gelek hejê dikim ji derve hindî sal malê de manî bere. Te anîne mal da. Belê. Temaşevanê hêj hûn dibînîn xwişka min hevalê qemerecî dibîne dîmena da çi ev navê vê çi gul in hemî gul çandine maşallah. Xwedê bêjin ev gul telefon. Gul telefon. Belê. Ev? Ev jî eyne rengê wan değişik e. Ev he çi ge? Ev dibêne gul qedîfe. Gul qedîfe. Ji gul qedîfe mal da her dem çê dibin ne waya? Belê çê dibin. Hingî dinya germ bi mal da çêtir çê dibin. Belê hindî cî we germ xweştir çê dibin latir çê dibin. Wellahî baxçê te xweş e, te mal da kiye gul û çîçek. Gerek nake tu biçî zozana, tu öyle te mal da jî kiye zozan. Ne wellahî gerek nake te biçim zozana, tu ji te razî bi. Tu sax bî, tu bimînî xêrê xweşî de xatirê te. Ser çavan hatin gelek xêr hatin ser çavan. Gelek sax bî spas. Ser çavan. Belê temaşevanên hêja û delal û ezîz, em dengê Botan, bakurê Botanê, eşîra Qeşîra, gundê Elemûnê ne. Çend Dengbîjên ezîz û delal mêvanê me ne û em hêdî hêdî hatine dawiya bernama xwe jî çend stran yê ji me re pêşkêş bike. Mamosteyê min tu ser her du çavên min hatî. Gelek sax bît. Serî de bê hûn gelek bi xêr hatin ser serê me û ser çavên me. Em bi hatina we gelek dilxweş in û em supasiyê ji bo hemî xebatkarê televîzyona Stêrkê dikin. Her wextê hûn bên ser sera û ser çava bên. Tu sax bî, tu ser serê min pîşiyan û Çend sala tu bi mêvanê me û îro jî me tu dîtî em gelek keyfxweş î tu ser her du çavên me Hûn hatî. gelek bi xêr hatin ser serê min, ser çavên min. Tu jî ji xwe heval Zuzan dengê xwe û rengê xwe tu ser çava hatî tu jî dengbîj ya me û Zuzana yî zaten. Ser çav neyşin Xwedê ji her razî bî. Hûn jî gelek bi xêr hatin ser serê min, ser çavên min. Tu çawa yî tu baş î şila? Baş e îdare Xwedê ji her razî bî. Îca tu birayê Newzad mamoste hûnê kî stranê ji me re serî de bîjî ew bila bîje an tê bîjî? Tê bila Nezat bêjî te me vegerin. Ê tamam baş kerem. Ez di serî de straneke dengbêjî bêjim ji bo hemî bînera û hemî temaşevana û hîvîdar im ku bi dilê wa bît. Min bawer kir lê bi bextê te. Kela me dê lo şahidê te Gulê destê lê min bernede Wela gula lê min bêbexte Gulê destê lê min bernede Wela gula lê min bêbexte Gulê birî lê gulê birî Çemê Amedê Lê derbas kirî ax birîna canê lê min û kirî Çemê Amedê lê derbas kirî lê birîna canê lê min û kirî. Tê ji Hewlêre, tê ji Hewlêre, degirî xane xana min. Û tê ji Hewlêre, tê ji Hewlêre, çavê reş heyata me ye. Tê ji Hewlêre, tê ji Hewlêre, degirî xane xana min. Tê ji Hewlêre, tê ji Hewlêre, çavê reş heyata me. Hîvîşî verdan têl ver têla û dagirî xane xana min. Û hîvîşî verdan têl ver têla çavê reş heyata me ye. Hîvîşî verda têl bi têla û dagirî xane xana. Evdo kuştum xance hêla degdî xane xana min. Evdo kuştum xance hêla çavê reş heyata min. Evdo kuştum xance hêla degdî xane xana min. Evdo kuştum xance hêla çavê reş heyata min. Têjidûkem têjidûkem degdî xane xana min. û xanika Evdo têjidûkem çavê reş heyata min. Têjidûke têjidûke degdî xane xana min. û têjidûke têjidûke çavê reş heyata min. Ayrı bir şey verdane ser çuke degdî xane xana min. Evdo kuştî û xan zaroke çavê reş heyata min. Rîşî berdane ser çoke degdî xane xana min. Evdo kuşto xan zaroke çavê reş heyata min. Ay têji çiyayî têji çiyayî degdî xane xana min. Xanika Evdo têji çiyayî çavê reş heyata min. Serê çiyayê bidûmane Ay hev elin hev elo gerilane Serê çiyayê bidûmane Lêv elina gerilane Ji ber tang û topê neyar Gerîla hane gundane Ji ber tang û topê dijmin Gerîla hane gundane. Wey tu gelê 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 sax bî. Dengê te rengê te her dem hebe. Gelek spas. Spasiya te dike tu gelê sax bî. Ser çavên me hatin gelek bi xêr. Her wextê hûn bên ser sera û ser çava. Sax bî. Xwişka Zozan tu jî her hebî spasiya te dike tu gelê sax bî. Hûn gelek bi xêr hatin ser serê min. Tu hevala xwe ser çava îro bê. Xwedê ji te razî bît hûn jî gelek bi xêr hatin ser çava. Gelê sax bî spas. Belê temaşevanên hêja û delal em vê carê jî gundê Elemûnê, Eşîra, Qeşîra, girêdayê Quleban, Bakurê Botanê em hatine daye bernama xwe. Seveya xwe birîndar, ji nav dilên heweyên evîndar, bi xemla çên, cudî û gabar, ji pêşerojê de heta em dîsa mêvanê hewe ne, deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên Botanê û hûn bimînin xêr û xweşî de û xatirê hewe û silam û rêşa we re.